Her niha jî birêz Hesen Yûsif bavê Ela lawê Kurdistana Sûriyê ku li Almanya hatî dadgehkirin bi neh salan li gel min e. Birêz Hesen dem baş, ez dixwazim çîroka Ela ji devê te jî bibihîzim, kerem ka. Dem baş mamosta spasiya qenata arg dikim. Ev delîva hewe dayîmin em jî dengê xwe bigihînin kesên peywendîdar ew kesên ku guhê xwe din me ew kesên mirov yên munazamata em jî gazinda xwe û zulma ku li me hatî kirin û ew em jî bigihînin kesên hejî ew zulma li me hatî kirin ew zulma li kurê min hatî kirin bê bê rakirin. Teb'an wek we da xuyakirin tişta we hemî jî We destpêkê de got ino Ela teban kurê min Ela ew jî 2015 wek van piraniya xortên Kurdan netîca tişta li Sûrî qewimî şerê Sûrî qewimî ew jî xwest ku derkeve ji derva kurê min wefadar bû ji bo dayik û bavê xwe kurê min çalak bû berê xwe da Elmanya su'l hezê wî çû Elmanya şerqî. Îqama xwe li wir wergirt ya çar sala teban xwendina xwe xilas kir, dewra xwe ya helaqiyê vekir, kurê min tiştekî wî tune bû. Belê belê wek baş da xuyakirin 2018 de zivirî cem me li kampê, teban em em jî li kampê ne, heyva heşt heyva haşt heşt cem me, ew jî eyn wek we da xuyakirin gote dera ez lê Elmanya Şerqiyê hemî naziyên tenderew in, naziyên qirêj in, daîmen hicûm dikin me laciya. Ewî dixwest teb'an ji wê dinê herê, piştî me heyvekî ma cem me û zivirî cihê xwe ew mintîqa lê elayê min mintîqa Gêmintis e, cihê naziyên tunderew e, cihê naziyên qirêj e yên Elmanya Şerqî ye. Ew kesê lacî da teb'an vê tariyê şerê vê tariyê şerek qewimî neqeba wa naziyan û wa laciyan danê elayê min û hevalekî xwe jê re gotin Yûsif Ew jî nêzîkî wî şerî bin met'emekî dixwarin xwarin li wir baz dan wek vê alema bazdayî wê dê polîsa ew girtin. Teban piştî polîsa girtin ji niha ji wê rojê heta niha elayê min inkar dike ku destê vî kuştina tawana kuştina kesê elmanî de hebê navê wî jî Daniyêl e û her kesê ne elayê min tune bêje ew kesê li wir ela nas dike ku piraniya we hemiya jî dibêjin inkar dikin û mihamiya ku berevaniya ji bo kurê min dike ew jî gelek cara dubare kiye û inkar dike ino destê ela kuştina vî kesî de nîne. Lê mixabin Baş e dadgeha Elmanî birêz Hesen. Dadgeha Elmanî li gorî çi pêweran çi belgeyan ev hukm bi ser Hesen de li bi ser Ela de sepand? Teban ez ez niha ez ê bêjim lê mixabin em jî man teecib ji ber çi qedaa Elmanî ew hikûmeta Elmanî Ev kiryara heya xelet, ev ya ne baş derheqa me de û derheqa kurê me de hat kirin, mehkûmkirin kurê min li ser irdaa naziyên tirderew. Şer'a wa naziyan neh sal û nîva li ser kuştina ewî kesê elmanî de her bê esas, bê edilê cînaî, bê kamîra, illa bi şehadeta yekî libnanî dibêjê carekî min mesafeta 60 mitra elal wir dîtiye, carekî dibêjê 50 mitra, Carekî guhorînê xwe hemî dixeyirîne, ev ev jî dizanî me têxe cihê qeleqê de ku min tenê kurê min tenê li wir e kesê wî nîne illa hinek xortê hevalê wî ji roja ewil heta niha ew ela re alîkar in û em spasiya wa kesa dikin û ev dîsan em em dengê xwe digihînin hewe biriya qenata hewe biriya qenata ark ev qediya he bi ser bê sekinandin ku bibe qediyek re'îl am ku alem hemû vê meselê bizanin ne hema kesê bê mehkûmkirin bê veşartin. Em dixwazin hûn hemî me re arîkar bin û ez dixwazim Başe tenê birêz bêjim. Hesen, birêz Hesen. Belê. Ew parêzer mehamiyên ku berevanî di ber ela de dikirin gotina wa çi bû, wa çi got? Teban ewa ewa teban ciranê wek dibêjî dîfa kirin û gotina wa jî gotin ku heger ela ne li vê ne li vir tinê qedaa mintîqa inu şerqî mintîqa kêmin tisiya naziya bihat hukimkirin ela berî e ela derkevî beraeta wî derkevî û piştî wê yekê ciranê jî ewa mihamiya berevaniya ber ela de kirin ewa te'an kir û wek teban hate îstînafkirin. Û mamosta ez dîsa dibêjim, ez dîsa vê jî dibêjim, heger min zanîba destê Ela vê kuştina vê kuştina hede heye, bawer bike ez jî û diya wî jî û hemî kesê em Ela nas dikin, em ê dijî kiryara Ela bisekinin, em ê bêjin Ela tu tawa nekiriye Baş e, te got ku te got ku biryar hatiye îstînafkirin. Derencamên wê îstînafê çi ne? Belê ew îstînaf ya berevaniyê ji ber Ela de Ela de dike. Ew ê wek dibêjin mihamî ew ê niha îstînaf kî ew ê îstînaf kî mehkema îtîhadî ya Almanî mehkema wek dibêjê ya Elya ji bo çi edile û tu isbatat û tu basamat û tu kamîra ser Ela nîne heta ino ev hatî Ela standî illa radiya irdaa naziya ye irdaa Baş e, li gorî li gorî zanyariyê te parêzer nikare li dadgeheke din li paytexta Elmanya li dadgeheke bilind a Elmanî şikayetê bike ango dosyeyê wê dirê tevgerê pê bike. Belê seyde niha teban niha em ser wê em niha ser wê xetê dişixulin. Ew mihamiya wî wê ji wê em mihawele bikê me mihamî dîsa nêgirtine û camên wek dibêjin kesên xêrxwaz jî zehf in kesên munezemata hemî jî em ê ela ji wê mehkema wî wê ji wir derxê. Heger ela çû mehkema îtîhadî Elmanî ji wir bes derkevê hingî hukmê wî çi bê em pê razî ne bes em pê bawer in ino ela înşela izna Xwedê wê beraeta wî derkevê Taban ev mihamiya wî Misir e. Mihamiya Ela ya berevanî ji ber Ela de dikê navê Rîgar da ye, ew jî derkete ser zêdeyî 20 qenatê Elmanî û axiviye û ştexiliye. Başa. Û ev hukmê hatiye Ela belê. Gotina te, gotina te, daxwaza te, nameya te çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Xwedê daxwaza min, gotina min, ez dibêjim ino madem kurê min berî ew tu edilê çi ew tiştek senê nê senê ez hîvî dikim senê ev alema hemî û çi kesê xêrxwaz bê Ino alîkariya me bisekin û alîkariya kurê min bigê û biriya qenata we re û ez spasiya we dikim. Gelek spas bo birêz Hesen Yûsif Bavê Ela ku li gel min bû. Gelek spas.